Şervana YPJ'ê Roj Amûdê ku di 18 Çileya 2026an de li Reqayê di encamdana pevçûnên bi komên ser bi hikûmeta demkî ya Sûriyeyê de hat dîlgirtin, di nava koma sêyemîn ya dîlgirtiyan de hat serbestberdan. Roj Amûdê behsa kiryar û binpêkirinên çekdarên ser bi hikûmeta demkî kir û da xuyakirin ku ew û pênc hevrêyên xwe sê heyvan di nava dîwarek ji zindanên Reqayê de mane. Me teslîmê Mil'am kirin. Piştî teslîmê Mil'am me birin zindana Axtan. Em li wê derê man, çar meh li wê derê man. Me berxwedaniyekî pir mezin li derê kir. Rastî her me hevalê xwe tanî bîra xwe mezin me berxwedanî ber xwe dida. Me emela xwe qut kiribû. Me digot em ê bibin wekî Şehîd Sara, wekî Şehîd Mazlûm Dogan em ê bibin wekî wan. Em ê berxwedaniyekî pir mezin di zindanê de bikine. Her tim me ji xwe re wisa digot û her tim em moralî bûn, moralê me ti carî nediket. Him bi hevalê xwe me çav hevalê xwe diket moralê me bêtir radibû, moralê me bêtir bû, bilindtir bû. Roj Amûdê destnîşan kir ku tevî hemû zextên komên çekdar, wan şehîd Sara anî pêşiya çavên xwe û berxwedana xwe dewam kirin. Du heval ji Kobanê bû, hevalek ji Girê Spî bû, ez ji Amûdê bûm. Em hem her çar tenê mabûn. Rastî me her çara moralê xwe heta dayî me moralê xwe qut nekiriye. Bilekis çav moralê me diketin, diqeherîn cîn dibûn. Got heta niha jî çawa qesedê heta niha jî diketine dest me de heta niha wisa bi moralî ne hêz in û hîn hêzê wan neketin, moralê wan neketine. Bilekis bêtir hêzê digirine. Wisa diqeherîn. Dema ji me re gotin werin porê xwe qut bikin, bilekis me hêz çava Sara girt. Dema got çawa çete porayê qut dikine Hava Sara zif ser rûyê wan dikî. Me ev dabû pêşa çavê xwe. Min gotibû bes vera destê xwe bina porê min. Ez ji xwe rê Hava Sara nayînime pêşa çavê xwe. Berxwedaniyeke zê pir mezin li wê zindanê jî bikime. Lew bera kî bê jî destê Tirka de bin, destê Ehmedê Şer'e de bin jî. Hemî jî zaten yek in. Min vê pilamê xwe tenê xwe dabû pêşa xwe Şehîd Sara. Şervana YPJ Roj Amûdê daxwaz kir ku tevahî hevrêyên wê ji zindanên hikûmeta demkî werin serbestberdan û vegerin malên xwe. Çetê destê Mihemed Şera, Ehmed Şera di nav van de derkeve dibêje Ehmed Şera pir baş e bes ne baş e. Rastî jî hene Hemzat û Emşad hene piranî hevalekî me birîndar hebû Marwa. Heta mermî lê dane jî çûne ser halet de jî mermî diçûne şîna sileha mermî tê de didan digo bereqe bereqe digo ew e qesedên kûçikê qesedên. Hat dî me re axivî tehqîqê digo me me bidîtaye me de me cara ewilî de mermî li we daba. Kûçikê qesedê ne. Ji me re wisa digotin. Û di nava zindanê de we hevdû dît weke şervanên YPJ, YPG? Destpêkê de me hevdû dît, piştre me hevdû ferizandin. Reqemê xwe didane me, digotin dema hûn derketin hûn dikarin min ehlê me re lêxînin, bêjin bi xêr û silamet in jî û tiştek bi wan nehatine jî û bira ehlê me wisa kêfxweş bin dema behsê me bikine wisa ji me re digotin. Wekî beşek ji pêkanîna peymana 29ê Çileyê, hêzên hikûmeta demkî ya Sûriyeyê 800 dîlgirtî û Qesedê jî 491 dîlgirtî serbest berdan.